Jêderên ragihandinê belav kirin ku Washington moleta du hefteyan dabû Tirkiye de ku dev ji kirîna sîstemê mûşekên S-400 yê Rûsî berdê. Piştî derbasbûna hefteyekê gotûbêjî navbera Tirkiye û Amerîka de hatine pêkanîn de ku Tirkiye sîstemê Patriot ji Amerîkî bikirê. Weke hate şirovekirin ku Rûsya û rejêma Esed di dema borî de bi mebest girjî û şer li bakurê Hemayê û herwiha li bakurê Idlibê dirust kirin de ku fişarê li Tirkiye bikin û di encamê de Tirkiye dev ji kirîna sîstemê mûşekên Rûsî bernedê. Lê li ser erdê şer li gundewarê Hemayê û Idlibê kete berjewendiya grûpên çekdar de û bi taybetî li devera Kifir Nibûde. Weke zanyariyên hatine belavkirin çekdarên rejêma Esed û hêzên Rûsiyê Ziyaneke mezin bi wan gihişt û piştevaniyeke rasteqîne ji aliyê Tirkiye ve ji bo grûpên çekdar hate pêşkêşkirin. Her wiha jêderên ragihandinê dane zanîn ku di encama şer û pevçûnên li gundewarê Hemayê û Idlibê de encamên nêzîkbûna Amerîka û Tirkiye û dûrbûna Tirkiye û Rûsya hatine xuyakirin. Şiroveyên ku hatine kirin dibêjin eger Tirkiye di vê siyasetê de berdewam bê wê ji hevpeymaniya Rûsî, Tirkî, Îranî ku weke welatên gerentor têne naskirin ji krîza Sûriyê re vekişê û pirsyara tê kirin gelo çi peywendiya pêşhateyên Îranê bi nêzîkbûna Tirkiye û Amerîka re heye. Jêderan da zanîn ew nameya ku 400 kongresmanên Amerîkî bo Serokê Amerîka Donald Trump derbarê siyaseta Amerîka li Sûriyê şandin, di rehetî de ye Tirkiye û bûye sedem ku Tirkiye li siyaseta xwe vegerê û hewl bidê bo beriya sala 2015 an vegerê û dirêjiyê bi siyaseta xwe ya wî serdemî bidê. Jêderan got ku xala duê ku Tirkiye biryara qedexekirina serdana Abdullah Ocalan hilweşand û Ocalan daxwaza parastina ewlehiyê û sînorê Tirkiye kir. Ev pêngava Tirkiye weke razîbûnek bû ji bo welatên Yekîtiya Ewropa. Her wiha şirovekaran gotin ku siyaseta Amerîka li deverê û bi taybetî derxistina Îran ji Sûriye û jinavbirina hejmûna wî welatî li Rojhilata Navîn. Her wiha hewla Amerîka ji bo dirustkirina nêzîkbûna navbera Tirkiye û Kurdan de û hilbijartinên Tirkiye yên dawî amajeya wê çendê didin ku Tirkiye bi hemû karînên xwe ve dixwaze ji Amerîka nêzîk bibe û ji Rûsya dûr bibe.